Ev pirtûka Cegerxwîn e. Sala Rûmîdya di sala 1991 de li Stenbolê hatiye çapkirin û li gorî me ev pirtûka pêşî ye ku di salên notî de li Tirkiyeyê çap bûye. Em hinekî din paşvetir herin. Derbeya 12 Rezbera 1908 zagonek derxist, zagona bi xala 2932. Bi vê zagonê hemû weşanên ji bilî Tirkî hatin qedexekirin. Di avrêla yanî Nîsana 91 de ev zagon guherî û rê li ber weşanên ji bilî Tirkî vebû. Kurdan jî ji vê sûde wergirt û dest bi çapkirina pirtûkan kir. Ev pirtûka li ber destê me Sala Rûmîdya ya Cegerxwîn jî wê çaxê derketiye di kewçêra 1991 de. Em dibêjin pirtûka herî pêşî ye ku bi Kurdî di salên notî de piştî vê guherîna zagonê derketiye. Heta em yê berî wê bibînin ev yekem e. Berî wê çi ye? Di Nîsanê de avrêla 91 de zagon guheriye, ev jî di meha dehan de çap bûye. Wê kêliyê îhtimal heye pirtûkek yan hin pirtûkên din hebin, lê heta em bibînin yê yekem ev e loma îro ev mişareme ye. Çimayekî din heye, ez li ser salên notî, pirtûkên li ser salên notî lêkolînek dikim. Ez ê hemû lîsteya pirtûkên salên notî dexrim holê. Di salên notî de kîjan pirtûkên Kurdî derketine wê li ber destê me bin. Ev jî yek ji wan bû loma îro me girt dest û em li ser sekînîn. Xalek din jî ev e ku em rastî îro em rastî roja wefata Cegerxwîn hatin. Cegerxwîn 1973 de li Beyrûtê ev pirtûk çap kiriye. Eva ber destê me jî çapa Stenbolê 1991 de ji aliyê weşanên medve hatiye çapkirin. Em careke din bi hurmet Cegerxwînî bibîrtînin.